Belê çîroka wî ev e temaşevan nêja bi kurtasî hat ser ekranê tabî emrekî dirêj û di wê emrê de jî gelek serkeftin hene. Em ê baweke berfire îro tabî nîv saet jî têrê nake lê belê çi ji destê me tê me li ser jiyana wî û têkoşîna wî bisekinin. Li stûdyoyê mêvanê me nivîskar Birêz Hasan Kaya ku li ser jiyana Şerafettin Elçî kitêbek hêja heke bi Tirkî Doğunun Elçisinden Yüce Divana Şerafettin Elçî îro mêvanê me ke Birêz Hasan Kaya um xêr hatin. Nav xêrê de bin gelek sağ û li ser xeta telefonê me jî siyasetmedar Birêz Yüksel Avşar ke. Yüksel xanim hûn jî bi xêr hatin. Spas dikim, gelek gelek spas dikim. Belê îro Roja we xweş be. Gelek spas. Îro em bi Yüksel Xanim dest pê bikin. Îro salvegera wefata Şerafettin Birêz Şerafettin Elçî ye. Me çîroka wî jî anî ser ekranê. Tabî emrê wî bi têkoşînek derbas bûye. Yanî dema ku wezîr bû di hikûmeta Ecevîtê de got ez Kurd im. Ez xelkê Kurd im û li ser gotinên wî hat mehkemekirin, hat çû girtîgehê, ket girtîgehê. Gelo hûn ji bo Şerafettin Elçî dixwazin çi bêjin îro? Şerafettin Elçî nasê malbata min bû, yanî xalê min, hevalê xalê min bû. Ew jî tu zanî Kırk Dokuzlar hebû, yanî wê çaxê tevê wan ketibûn hepisxanê yanî girtîngayê ketibûn boyna Kurda wî jî ew gotibû boyna Kurda pirseke girîng gotibû dîsa wê çaxê jî. Şerafettin Elçî merî yanî deqekî nikare boyna wî tişkî bêje. Şerafettin Elçî siyasetmedarekî mezin bû û aqil bû û Welatparêz bû, daha merî çi bêje yanî humanîst bû, meriv hez dikirin, bona mafê meriva kar dikir, her tiştê wî bona mafê meriva bû. Yanî ez şerafet bona Şerafettin Erçî tiştekî ha kinîk dibêjim ew jî bira wê dunê qisûra min mêze neke ez cinet û Boyna ruhê wî tiştê pir xweşik dixwazim. Mezinekî yani siyaset medarekî mezin bû boyna Kurd û Kurdistanê. Belê, gelek spas Birêz Avşar. Ez gelek gelek spas dikim. Gelek spas belê. Tabii meriv nikare di sê deqaya de behsa jiyana wî bike.